Padîşah û Wezîr. Di wextekî de du padîşah hebûne. Yek ji wan padîşahê mirovan bûye, yê din jî yê teyran bûye. Padîşahê mirovan dixwaze xerabiyek bîne serê padîşahê teyran. Padîşahê teyran jî du heb wezîrên xwe hebûne. Navê yekî Bazî bûye, navê yê din jî Terlan. Padîşahê teyran di her dawiya hefteyê de her du wezîrên xwe hildide û diçe ser kaniyê. Li ser kaniyê jî darek hebûye. Her carê xwe didin serê darê û bi vî meqamî li dora xwe temaşe dikin. Herçî padîşahê mirovan e, ew jî diçe ser kaniyê. Beranekî qol dibe wir û serjê dike. Jehrê lê dike. Di şîşê re dike û dide ser agirê sor ku padîşahê Teyran were vî goştê bixwe û bikeve destê wî. Padîşahê Teyran tevî her du wezîrên xwe tê ser kaniyê. Dinêre ku beranek di şîşê kirine û li ser agirê sor dikin. Padîşahê Teyran li wezîrê xwe vedigere û dibêje, Ez ê vî goştê hanê bixwim. Wezîr jî dibêjin, Padîşahê me, nexwe. Tu nexwî çêtir e. Padîşah bi gotina wezîrên xwe dike, naxwe. Radibin ji wir diçin. Diçin malê, lê ew goşt tê bîra padîşahê Teyran û ji xwe re dibêje, Ewan nehişt ez wî goştê xweş bixwim. Li wan tê xezebê û ji wezîrtiyê diavêje. Di dewsa wan de gundê kor û qijika belek dike wezîr. Dawiya hefteyê tê û diçine ser wê kaniyê û li serê darê datînin. Dinêrin ku dîsa beranek li ser agirî bêxwedî sor dibe. Padîşahê Teyran li wezîrê xwe vedigere û dibêje, Ez vî goştê hanê bixwim an na? Dibêjin, Padîşahê me, ku xweş be tu çi radiwestî, kerem bike bixwe. Padîşah bi ya wan dike, wî goştî dixwe. Bi xwarinê re gêj dibe û dikeve. Leşkerê padîşahê mirovan tên di cî de padîşahê teyran digirin û dibin hizûra padîşahê xwe. Dema padîşahê mirovan padîşahê teyran di wî halê de dibîne, dibêje, Ya padîşah, te digot ez padîşahekî pir zana me, ez heft tebeqeyên binê erdê dibînim. Padîşahê teyran serê xwe hêdî hêdî radike û vê dibêje. Dema wezîrê min baz û terlan bûn, wê çaxê ez bi mor û ferman bûm. Niha wezîrên min kundê kor û qijika belek, dinya li serê min bû çerx û felek.